Ji hevpeyvîneke taybet ev dem û hemû çaxê we xweş bin temaşevanên hêja. Her kes dizane ku li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi tevahî xalên entegrasyonê piştî peymana di navbera Qesedê û HTŞ'ê de hate îmzekirin, niha xalê wê tê pêkanîn. Her wekî din jî li kêleka vê xalên entegrasyonê jî Sûriye bi tevahî di nava aloziyên mezin de derbas dibe, her ku diçe jî ev alozî zêdetir dibin. Helbet wekî her car yê ku para xwe ji van aloziyan herê zêde digirin jin û zarok in. Lê bajarên ku di bin serweriya HTŞ'ê de ne, rojane bûyerên qetilkirin, revandin, tacîz, tecawiza jinan tê jiyankirin û her wekî din jî ev yekaya li Rojavayê Kurdistanê jî bandora xwe dike. Li kêleka vêna jî me di serî de anî ser ziman ku xalên entegrasyonê tên nîqaşkirin û xebat ji bo wê tên kirin. Yek ji wan xalan jî xala ku YPJ di nava artêşa Sûriyê de cihê xwe bigire. Her wekî din jî jinên Rojavayê Kurdistanê ku bi salan e ji bo hebûn û nasnameya jinan têkoşîn dikirin di nava saziyên Sûriyê de cihê xwe bigirin lê belê HTŞ'ê ne YPJ û ne jî jinan wekî hebûn di nava saziyên xwe de qebûl nake. Ji bo piştgiriya YPJ'ê di 26 Nîsanê de platforma rêxistin û saziyên jinan li Rojavayê Kurdistanê dest bi pêngavekê ango dest bi em bêjin hemleyekê kir li ser asta cîhanê bi tevahî. Ji wê demê heya roja îro gelek piştgirî ji bo YPJ'ê ji bo jinên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê têne dayîn û her wekî din jî ev pêngav heya wekî vê kêliyê jî dewam dike. Em ê mijara pêngava ji bo YPJ'ê her wekî din jî rewşa jinan di Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi tevahî de bi mêvana bernameya xwe re Rêzdar Emîne Omer endama Komîteya Koordînasyona Meclisa Jin a Bakur-Rojhilatê Sûriyê re nîqaş bikin. Rêzdar Emîne dem baş bo we. Dem baş bo we jî. Rêzdar Emîne em ji vê pirsê dê dest pê bikin. Pêngava 26 Nîsanê ya ku ji bo YPJ'ê hat destpêkirin Me dît ku li ser asta cîhanî yanî gelek piştgirî, peyam, xwedî derketin derket holê ji aliyê jinan ve. Em di serî de ji wê pêngavê dest pê bikin. Pêngav di çi astê de ye? Piştgiriyên ku tên dayîn di çi astê de ne? Hûn çawa dinirxînin ji destpêka pêngavê heya niha? Yanî ji xwe pêngav 26 meha Nîsanê dest pê kir û heta niha jî berdewam e yanî teqrîben ev 40 roj çêbûye. Rastî jî ser asta hundirîn bû ya Rojava û ser asta em bêjin Rojhilata Navîn bû hem jî ser asta cîhanî bû. Yanî ser asta hundirîn gelek weşopan jî gelek çalakî çêbûn yanî meşê girseye çêbûn, çalakiyê cuda cuda çêbûn, rêxistin û tevgerê jin pê diradibin. Li ser asta Kurdistanî jî yanî em bêjin piştgirî hate kirin yanî em bêjin ji Başûr, ji Bakur, Yeşa Star, Yeja Star nameyê baş û piştgiriya xwe ji bo vê hemlê dane xuya kirin. Ser asta Rojhilata Navîn jî yanî tevgerê jin rastî jî çend welata yanî em bêjin çend welatî erebî Piştgiriya xwe hem mesaj hem vîdeo û gelekî rastî jî ew baweriya wa bi YBJ'ê weke hêzên leşkerî ê jin çawa parastina jinan dike, parastina civakê dike û rola wa di şerê terorê de gelek name ji me re hatin, piştgirî hatin. Yanî em bêjin welatên ereba yanî em bêjin Gelek welat yanî em bêjin ji Iraqê, ji Sûdanê, ji Tûnis, ji Cezayir, ji Filistîn, ji Misir gelek welata ev name hatin. Ser asta cîhanî jî ji xwe gelekî baş bû rastî jî tevgerê jin gelek welata hatin. Hin jî welatin meselen Îgo bi xwe hêzê leşkeriyê jin cem we hene meselen do bi xwe ji Fransa namek hat berî wê ne ji Katalonya hatin yanî gelek devera hem jî ji kesê akademîsyan rastî jî ser asta bilind yanî gelek name ji me re hatin ev gelekî baş e yanî piştgirîke xweş rengê ji vî milî ve hat yanî hate xuyakirin û di elamê de jî hep tim jî di ragihandinê de jî çi mesajê ku dihatin jî di ragihandinê de jî belav dibû ser qenalê me yê heye çi rojava bê çi em bêjin ronahî bê di an hemû ka dane xuyakirin ev tiştekî gelekî baş e. Tiştê em bêjin qels ma yanî ser asta Sûrî de yanî me ti piştgirî nedît rastê jî ser asta Sûrî rixmê ku me jina û tevgerê jina me xwest yanî Bes heta niha ti piştgirî nehate yanî kirin ji bo YBJ yanî. Yanî yê ku bersivê ji me re hatin ino rewş zehmet e. Yanî niha rewşa Sûrî em nizanin ku deve diçê. Em nikarin mesajên wilo zelal em bidin yanî ji bo piştgiriya YBJ û niha rewşa Sûrî ne aram e. Ji wilo me ti mesaj nedîtin yanî. Rastî jî hemle berdewam e. Yanî ji ana heya 24 mehê jî bernamec gelek hene yanî em bêjin Hê pêşengeh hene û şano hene li gelek deverê hene yanî ji wê dest pê bikin ji heştê mehê dest pê dikin heta 24 mehê yanî evna bernamec hene. Wekî dî jî konsêrtî heye çar bajara mesela Dirbesiyê, Qamişlo, Hesekê, Dêrikê ew jî heya 24 mehê wê berdewam bike. û hin jî hê piştgirî tê yanî hê hemle berdewam e. Piştî 24 mehê Em nizanin wê çawa îda heta wî çaxê mezin wê yanî mesaj tên tê heştag jî çêbû. Niha jî li Ewropa te dît meş çêbûn yê girsayî siyê mehê çêbûn yanî tevgerê jin pê rabûn. Niha jî yanî pêşniyar heye ku meşeke girseya ser asta Ewropa jî çêbibe hê di nîqaşê de taban. Ji lo em nizan keng wê bi dawî bî yanî hemla vî rengî ha berdewam e. Yanî rastî jî nirxandina me ji hemlê re gelekî baş bû. Yanî ew armancê yê ku me digot piştgiriya YBJ'ê, gereka YBJ'ê weke hêzeke jin yanî taybetmendiya wê ku hîfazet ser taybetmendiya xwe bike cihê xwe di artêşa Sûrî de bigire. Ev armanca me ya hemlê bû û destkeftiyê ku YBJ'ê Şoreşa jinê de qezenc kirin, guhartinê cidî ku civakê de çêkirin di rexê em bêjin civakî de, di rexê leşkerî de, di rexê siyasî de, rexê ewlehî de gelekî balkêş bûn. Ji loma em dixwazin yanî rastî jî ev yanî ev mesajê gotin, ev piştgirî gotin dema pêş de yanî em jî yanî weke çawa Yani ev nerînî heye piştî nû yê bejê wê bimênê yani em hemû jî weke jin yani li Rojava ji xwe slogana ku em yani ya hemlê in û yê bejê yani em hemû yê bejê ne yê bejê temsîla me dike yê bejê ji bo me jina Kurd nasnameyê. Û ser vî esasî em tu carî em dev ji vî mafî bernadin. Yanî em ê piştgiriya YBJ'ê kin. Diyaloga ku çêbê pêşerojê de jî çêbibe. Yanî hê di nîqaşê de ya mijara YBJ'ê. Lê belê ev ji bo me yanî em ti gava bi şûn de venagerin. Yanî gereke YBJ'ê bimêne ne tenê hebûna xwe ya weke hêzeke leşkerî lê taybetmendiya xwe bi taybetmendiya xwe bimêne di hundir wê artêşa Sûrî de û ser vêna esas em niha kar dikin rastî jî û ev hemla me jî yanî ev hedefa me ya sereke ji vê hemlê ew. Belê. Rêzdar Emîne we got ne diyar e ku kengî pêngav bi dawî bibe. Baş e we di nava axaftinên xwe de bal kişand li ser xalekê gelekî giring bi rastî û pêdivî pê heye ku mirov li ser şîrove bike. We got piştgirî ji aliyê jinên Sûriyê ve kêm hat nîşandan. Niha em li rewşa jin di Sûriyê bi tevahî de temaşe dikin bê bi taybet li aliyê Peravê, li aliyê Siweydayê me dît bê çiqasê jin hatin revandin û ev yek e li Hema, Hims, Der'a, li Şamê dibe ku kêm zêde nehatibe jiyankirin lê belê ew jî para xwe jê girtî jinên wê deverê jî. Baş e ez dixwazim vê ji te bipirsim heteşê Bi çav û hişmendiyekî çawa li jinan diner heya ku jinên li wê derê dema ku hikûmeta Be's, rejîma Be's jî li ser desthilatê bû, lê belê me dîtin çalakiyên jinan hebûn kêm zêde. Lê niha jinên wê derê tam bêdeng bûne. Gelo ev yek ji çavkaniya wê ji çi tê? Yanî yanî em karin binirxên yanî rewşa jin yanî rastî jî yanî 15 sal şer û pevçûn ne hindik e yanî. Di encamê de yanî gelek bûyerê mezin çêbûn yanî meselen em bêjin jin rastî koçberiyê bûn, rastî kuştinê bûn, rastî gelek tişt bûyer got çêbûn yanî ji loma niha rewşa jin ya ku tê de jiyan dike gelekî zehmet e li Sûrî. Zehmetî li pêşiya wê ne ji ber ku ev zehmetî ku li pêşiya wê ev hemû encama şer û pevçûna ku Sûrî de qewimî. Ya heyî niha mesela em bêjin jin rastî rêjeya feqîrtiyê gelekî bilind bûye li Sûrî, rêjeya şideta ser esasê cinsî gelekî zêde bûye. Jin barê wê girantir bûye yanî ji dema berê barê wê girantir bûye ji ber ku Niha ev krîza aborî ya ku Sûrî tê de jiyan dike, betalî, em bêjin jin bûye ku ew malbatê xwedî dike. Guh didê zaroka, guh didê meselen bav û dê yê bi emir mezin. Yanî barê wê gelekî zêde bûye. Ji ber vê kê rewşa wê rastî jî gelek zehmetî li pêşiya wê ne. Em nabêjin yanî di rewşeke gelekî zehmetî de. Em em ser niha yanî ser jina giştî yanî em ne ne dibêjin jina siyasî yan jina bi giştî jin di Sûrî de niha rewşa we ne baş. Ji ber ku zehmetî wê gelek hene heta ku jiyaneke normal jiyan bikin yanî. Lê belê wextê ku heteş hat yanî em piştî hilweşandina rejîmê heteş hate ser hukum hişmendiya heteşê em hemû zanin yanî ew îdeolojiya wê ya hişk yanî ya selefî tu carî rolê nadê jinê ku yanî em bêjin jiyana giştî de cihê xwe bigirê ev na yanî ji berê de heteşê wextê ku li Idlib jî bû wextê ku hate ser niha hukmê Sûrî bi giştî jî. Ve ev şideta wê na rastî jî û nêzîkatiyê wê na bi vî rengî jinê re jin dûr kir. Yanî mesela em bêjin destpêkê de wextê ku hikûmeta demkî ava kirin yanî yanî cihê jinê tê de tune ye yanî jinek tenê hikûmetê de ew jî temsîla hemû jinê Sûrî nakê. Yanî vê hişmendiyê nêzîk dibî. Ew jî çawa ji bo civata em bêjin ya xerbê em bêjin razî bike ji bo bêjî wela civata sivîl razî bike ji bo bêjî pêkhatêke meselen pêkhatiyê em bêjin mesîhiya Yanî wa razî bike jineke tenê niha aniye ser ew jî wezîra karûbarê civakî ye. Temsîla jina nakê. Perleman jî ew jî eynî tişt e. Perlemanê Sûrî ser asta Sûrî îro em bêjin rêjeya wê na 6%. Yanî temsîla jinê tune ye. Yanî kota jinê koteke em bêjin qanûnî zelal tune ye. Ji vê yekê niha heteşê yanî belkî di va heyvê dawî de Dixwazê wilo rengekî an jî dîmenekî bidê civatê ino va ez gelekî vekirî me ji bo jina. Her wiha didê di ragihandinê de jî di axaftinê meselen ê kesê berpirsiyar bêjin wela jin gelekî cihê xwe girtine di saziya de û jin îro di cihê perwerdê de û di saziyê sivîl de cihê xwe digirê em piştgiriya jinê dikin. Lê belê tu werê ser erdê rastê jî ti yanî garantî nîne. Ku neyê qanûnî neyê destûrî ku jin bigihê mafê xwe. Yanî îro ti garantî nîne ji bo jina Sûrî. Yanî îro hiqûqê wê ne rastê ji mafê wê ne bela wela ne. Jin niha dûr e, dûrî hemû cihê saziyê cihê biryarî ye. Cihê di cihê tefawudê de, cihê aşitiyê de, cihê karê siyasî de jin cihê xwe nagirê. Ji loma yanî heta vê kêlîkê jî em bînin Meselen saziyên mafê mirova em bêjin çalakvan balê dikişîne ser vê mijarê. Her û her dibêjin yanî heteşê heta niha rol nedaye jinê û vî rengê ha bê rewşa jin wê gelekî di xeteriyê de bê û rexna dikin. Ve di vir de rastî jî yanî rewşa ku jin dema îro de tê de jiyan dike rewşeke gelekî xerab e. Jin cihê biryarê de tune ye. Yanî ya gereke tiştê sereke ku jin cihê xwe cihê biryarê de bigirî. Ema jin karmend be an jî meselen cihê saziyê medenî de evna têrê nake ku jin cihê xwe ew mafê xwe cih bênê. Gereke yanî ji rexê qanûnî ve ji rexê destûrî ve em bêjin demanat hebin ku jin mafê xwe bi cih bixê. Û ev jî di vê dema ku hete şê dihatiye ev sala ku tişteke ev tişt nîne ser asta Sûrî de rola jinê tune ye. Yani rola jinê tune ye weka karmendekî yani ew jî divegerin ew hişmendiya klasîkî her wer li rola jinê ya civakî digerin. Bêjin mesela jin di malbatê de gereke rola wê hebe, di xwedîkirina zaroka de rola wê hebe, di rexê perwerdê de rola wê hebe, ema di siyasetê de nabe. Ev siyaset gereka yani Zilam siyasetê bikin. Her wiha ev ev nerîna klasîkê ya ku em qebûl nakin weke jin ji ber ku siyaset ne tenê mêr pê dirabin. Fa di vir de rewşa jin vî rengê haye yanî ne weke mesela bêjin di rojava de gelekî jin meselen pêşketinê jin di di hemû em bêjin Asta de hebû, rexê siyasetê de bû, sîstema me ya hevserokatî hebû, karê diplomasê jin dikir, di rexê qanûnî de qanûnê jin me derxistibûn yên ku parastina mafê jin dikin, di rexê em bêjin leşkerî hêzê me yê jin yê serbixwe hebûn. Ev nîne ser asta Sûrî de, ev tiştî ha qet nîne. Ji loma em niha yanî gelek zehmetî pêşiya jin hene heya ku karibê bigihê rola xwe ya sereke bilêzê ku ew yanî beşek ji pêşeroja Sûriyê ye gereka hebê yanî di hemû deverî de hebê û bi taybet jî navendê cihê biryarê. Rêzdar Emîne te gelek xalên girîng di nava axaftinê xwe danî ser ziman bi taybet hişmendiya ku bi zanebûn li ser jinê tê ferzkirin. Ku tenê jin ya malê ya zarokanînê ya em bêjin debara malê birêvebirin e. Îro rû em dibînin jin li ser asta cîhanê bi tevahî rêjeya qetilkirina wê zêde bûye û bi taybet di Kurdistanê de li Bakurê Kurdistanê kêm zêde hûn dişopînin bê rojane jin çawa tên revandin û qetilkirin wekî Sûriyê, Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê jî niha vê yekê jinên wir jiyan dikin bi heman awayî li Rojhilatê Kurdistan û Îranê di nava van geşedanan de dîsa yê ku dibe qurbanî jin. Li gor nerîna we em bêjin hişmendiya ku armanc jinan dike hedefa xwe çi ye? Çima jin bi taybet hedefa van êrîşên heyî li Kurdistanê bi taybet e? Yanî ev ne tiştek em bêjin mumenhec yanî qetilkirina jina hişmendiya ku yanî cihê ku şer û pevçûn de hebin yanî her wiha qetilkirina jina weke alavekê yanî rêbazekê bi kar tînin da civatê zeîf bikin civatê berxwedaniya ku civakê de qels bikin ew girêdana civakê de bihelînin ji loma her û tim berê xwe û yanî zeîf bikin civatê bi giştî zeîf bikin yanî ew her tim jî civak em zanin bi aliyê xwe yê civakî her û her xurta ew girêdana ji hundirê civakê de heye lê belê dixwazin di riya jinê de. Qetilkirina jinê de di wê hişmendiyê de yanî jinê weke tiştekî kêm dibînin ji noma berê xwe didin civakê. Ino kuştina jinê tadil civakê tê. Ji ber wê yekê her û her da civat bindest bê, civat zeîf bê, civat werê hilweşandin yanî ew rihê berxwedanê civakê de nemîn. Yanî ev ne rastî jî ev Ev bi rengekî mumenhec tê kirin. Ji loma ev rêbaz yanî her tim heye, şer û pevçûna de heye yanî. Meselen ji rexê dî ve jî niha meselen civakê me de yanî meselen kuştin, kuştina meselen ya ku çê dibê ew çandek heye ku yê ku kuştinê bike jî wê ji cezayê xwe xelas bike. Ev jî heye yanî ev jî gotikê ku kuştin zêde bibe. Yani gelek devera mesela bêjin walla kuştin çê dibe mesela belkî bi dafê şerefê bê belkî ne bi dafê şerefê jî bê bêje walla yani kes napirsê kes ew lê napirsê ku kê kuştiya muhasebe tune ye ev jî dike ku rastî jî kuştin zêde dibê. Her wiha mesela saziyê me jî ye saziyê me qedaî yani mesela edalet carna rola wê jî zeîf e ku karibî piştgiriya Jina bikê û cezana gelekî mezin deynê heta ku va kuştina zêde yanî kêm bikê. Ema ku wextê ku sazî edaletê bi xwe zeîf bê û nikaribê mafê jina bi cih bixê. Fe hene pir jin yanî qetilkirina jina çê dibê ji ber ku ev zeîfbûn heye, ji ber ku muhasebe tune ye, ji ber ku kesek ew cezayê ku heye ji bo kuştinê kesek derbasî wî cezayî nabê. Ji loma em bînin vî rengî tê. Têne kuştin û zêde jî dibê. Yanî rêbazê xwe kuştina jina gelek in yanî weke min got mesela di şera de deverî mesela weke Sûrî, Iraqê, Îranê şer heye yanî belkî jin rasterast yanî leqayê kuştinê dibê. Mesela yanî bi rengekî mubaşir em bêjin leqayê kuştinê dibê wextê got şer û pevçûna debî. Carna jî jin bi xwe bi rengekî yanî me got mumenhec Tê îstihdafkirin. Yani ew na jî bi erebî dibêjin îxtiyal yani mistihdafkirin ino jin e. Mesela ev girtina yani windakirina mecbûrî ev jî heye yani jin diçê bê ser û çû diçê. Mesela em bêjin girtina mecbûrî jî heye. Ya ku jin dikevine zindana de jî ew jî kes nizanê bê çawa têne kuştin. Mesela yani ev kuştina dafî şerefê ya ku hê jî Weke civatê hê jî ew zemîn yanî heye yanî erdiya wê heye zemîna wê heye ku gorî yanî rewşa ku civatê de jiyan dike rewşê wê zirûfê wê nayê civakî hê kuştina bi dafê şerefê jî heye. Fe rêbaz gelek hene rastî jî ku jin têne qetilkirin. Her wiha ev kuştina ku çê dibê ji xwe gereka her tim jî yanî Hemû rengê wî ne jî. Gereke yanî çawa werine qeydkirin yanî werine arşîfa wa hebî. Ji ber ku dema pêş gereke mafê jina winda nebî yanî edalet wê hebî. Çi rengî hatibine kuştin gereke serwerî sekinandin. Ji me em bînin ev ev kuştina jina bi çi rengî bê? Ev kuştineke yanî dijî mirovahiyê ye. Yanî cerîme ye heqê heqê jina, heqê mirovahiyê gereka çê nebê, gereka serwerê sekinandin, gereka ev rêxistin yanî rêxistinên mafê mirova, rêxistinên jina, rêxistinên yanî yê manî yanî yê eleqedar gereka her tim jî ev va mesela nîqaş bike. Rasta weke te jî anî ser ziman di demê ku şer û pevçûna de çê dibe yanî ev jin yanî ya sereka yanî ku her wiha ew em bêjin qurbaniya didê şer û pevçûna de jin e. Lê belê carna jî meqsed ew îstihdaf dibe civakê de weke em gotî meqsed ew jî ew tê îstihdafkirin ji ber ku Girêdanbûna jinê bi civakê re gelekî mezin e. Dibêjin yanî çawa em civakekê xera bikin em ê bi jinê xera bikin. Ji ji ber wilo jin tê kuştin, jin her û her tê îstihdafkirin ji bo ku civatê pê qels bikin, civatê pê zeîf bikin. Weke dubare nakim yanî her wiha encam civatê ye. Yani mirov kare bêje tunekirina wê civatê. Tunekirina yanî encam civatê yanî ne ji ber ku jin jin civate esasê xwe. Baş e. Rêzdar Emîne ez niha vê pirsê jî ji we bikim. Hûn jî wek parêzer niha li vê derê him wek parêzer him wek endama Meclisa Jin ya Bakurrojhilatê Sûriyê hûn bi rastî em dibînin her di nava kar û xebata de ne bê navber. Ez ê pirsek qanûnî bikim ji ber ku çavdêriya we li ser van xalan heye. Di asta navneteweyî de li gorî mafan, mafê jin jî di nava yanî em bêjin gerek were parastin û qanûnê wê jî hene. Lê belê di bi taybet wek me anî ser ziman ku di Kurdistanê û li bajarên din jî esas yanî gelek deverên welatên ereba jî em vê yekê dibînin ku çawa jin rastî qetilkirinê tên. Lê ez dixwazim vê ji we bipirsim. Gelo sedem çi ye? Di gava ku dibin mijara qetilkirina jinan tu maf, tu em bêjin saziyên mafê mirovan namîne di holê de. Tu qanûn namîne ku parastina va mafê vê jinê bikin. Sedem çi ye ku bêdeng dimînin ev saziyên mafê mirovan ku tiştekî nakin ji bo kuştina jinan? Yanî niha mesela ser asta cîhanî û ser asta em bêjin qanûnê navnetewî Bi xwe qanûn heye. Yani mesela îtîfaqî heye. Îtîfaqa Sîdaw heye ya ku parastina jin dike û her wiha nahêlê ku şiddet werî li ser û yani dewletê dinyayê hemû kes ser emza kiriye yani. Yani ser emza kirina û ewna jî beşê xwe de yani mulzeme. Tiştekî mulzeme yani. Niha mesela Sûrî di xalina wê de mesela tehefuz ser kiriye. Yani xalina de yê bi jinê ve girêdaye bi taybet yê bi jinê ve girêdaye dibêjine ino ew xal dijî qanûn ehwal şexsiyê yani mesela mijarê wîsayê, mijarê cinsiyê, mijarê bi jinê ve girêdayî bê qanûn yani yê ku dijî qanûn ehwal şexsiyê bê tehefuz ser kiriye. û dewlet nedî jî mesela Tirkî jî wilo dewlet yê Ereba yê ku ev yani yani Esasê dewletê erebe pişta xwe didina yanî îstînada we ya sereke ser qanûn ehwal şexsî ye weke em bêjin rêbazeke sereke ye ku dewletê wa ser dimeşin. Fe di vir de dewlet bi xwe ew dike yanî bê dijî ku ev tîfaqî bitebiqin yanî. Yanî ew ne alîkar in ser asta navnetewî. Li ser asta navnetewî yanî hene yanî lîcan hene, komîtê got şopênin hene. Lê belê her tim jî yanî di Rojhilata Navîn de qetilkirina jinê yanî weke em bêjin rêbazeke yanî civakiye li cem wan e. Yanî inu jin meselen çima tê kuştin her her tim jî dafiê şerefê didêne pêş. Dafiê şerefê û qanûn ji ware muberîrata derdixî. Mesela muberîrata inu dafiê şerefê bî ceza tune ye. Fe hemû kes yê vê rêbazê pêk tên. Inu qanûnê daye te. Qanûnê ev heq daye te, ev maf daye te ku jin weke ku ew dibêjin inu şaş bûye wela em bêjin malbat ji ber wê şerm dike civatê de ew hebûna malbatê yanî zeîf kiriye yanî malbat ji mafê wê Ku parastina hebûna xwe bike di civatê de. Yani civata mesela eşaîrî. Yani di eşîrê de wextê ku jinekê dikujin yani tiqûsê wê hene weke çawa şahiyekê çê dikin. Û va me kuşt. Yani va me kuşt û mear ew ara ku anî me şuşt. Wilo çêbûye. Ji loma yani ji gorî pirsa te û qanûnê ev muberer daye wa da jina bikujin. Wextê qanûnê dabî te yanî kî parastina wê bikî. Civat em bêjin rêxistinên sivîl karê xwe dikin. Rêxistinê mafê mirova karê xwe dikin. Bes wextê ku qanûna wî welatî ne alîkar bê bi te re tê çawa bikî? Tu nikarî qanûnê jî biguharî ji ber ku kesê wî wî welatî îdare dikin wa ew qanûn danî. Va ev ev yanî ku dikê mesela başûr gelek kuştina jina çêdibê. Niha li ser asta Sûrî jî dest pê kiriye yanî çêdibê rewşa ku Sûrî tê de derbas dibê rastî jî îro jin gelek têne kuştin yanî kesek Kesek muhasebe tune ye yanî. Muhasebe tune ye. Yanî ji loma wê zêde bibe yanî wextê ku mesela ser asta Sûrî em bêjin bêjin qanûn el-urf el-fiqh el-îslamî el-masdar yani el-masdar el-esasî للتشريع. Yê tê çawa bike ehwal yani fiqh el-îslamî li gorî Yani nerînê goha fetwa çêdibe. Yani mesela ha mesela fetwa yani walla jina elewî divê warê kuştin ji ber ku ne hesêb nakin mesela misilman. Yani jina kurd wilo, jina dirzî wilo. Yani ew fetwa derdixin. Fa ev fetwê ha jî dikin ku kuştin zêde dibe, dikin ku civat xera dibin, dikin ku Ew xitaba nefretê çêdibe civakê de rastî jî yani ev na bela bû yani em nabêjin ser asta başûr tenê ser asta yani ev halatê ku em ser sosyal medya em dibînin hindik ne tiştekin yani ser hasta yani ser yani asta cîhanê hemû kiye bes rojilhata navîn ji ber ku yani mewrûsê wê civakî Ew yanî ser esasê qetilkirina jina tiştekî normal e. Belê, Rêzdar Emîne em vê ji we bipirsin, pirsa xwe herê dawî bikin. Gel û bi taybet jinên Sûriyê pêwîst e li beramberî van mijar û xalên ku me anîn ser ziman çawa xwe biparêzin? Pêwîst e jin çawa tev bigerin ku îro ro Sûriyê bi taybet em bibêjin ku em di nava geşedanên gelekî hesas û giring re derbas dibin. Ji ber wê erka ku dikeve li ser milê jinan de ku xwe û civaka xwe biparêze çi ye? Hûn çi ji war dibêjin? Bi rastî gelek tê xwestin ji bo wî. Yanî jin ser asta Sûrî hemû yanî îro di rewşekê de ne ku heger yanî ew bi xwe yanî kar û xebatekê nekin û bi hevdû re yanî em bêjin tensîq Di orta hemû saziyên jin ser asta Sûrî de tensîqeke mezin û xurt û yekîtîk çênebê rastî jî wê mafê xwe winda bikin. Yanî ev ne li ber çav e yanî. Tiştê tê xwestin ku ev yanî karibin xwe biparêzin ser asta em bêjin emnî bê, ser asta şidetê bê ku çawa xwe biparêzin ev gelekî giring e. Yanî îro em bêjin ji saziyên jin Rêxistinên jin, rêxistinên mafê mirov ji vatê xwestin ku parastina mafê jin yê qanûnî bikin, ê destûrî bikin her wer bixwazin yanî daxwaz bikin ku qanûn werê pêkanîn, qanûn werê pêkanîn. Deqene kesek yê ku meselen va binpêkirina Li dijî jinê dike kesek ji cezayê newê xelaskirin. Gerek e her wer em bixwazin ku qanûn were pêk anîn. Yanî ev tiştekî gelekî muhim e. A dî meselen beşdarbûna jin di di siyasetê de cihê biryarê de gelekî giring e. Yanî ku jin cihê xwe cihê biryarê de bigirê wê xort bibe yanî wê karibê parastina xwe bike. Wê yanî reke dî jî mesela em bêjin rêxistinkirina civakî jî gelekî giring e. Mesela wextê rêxistina civakî hebê, wextê piştgirtiya va saziyên û rêxistinên jinan hebin, piştgiriya saziyên mafê mirova ji rexê qanûnî û destûrî ve, meselen em bêjin rexê perwerdê Yani perwerda jina yani ev gelekî baş e hêzkirina wê na ev gelekî gelekî giring e da jin zanibê yani çawa parastina xwe bikê. Ev wextê hebin rastê jî ser va yek kar bikê yani ev binpêkirin jî dubare nabin rastê jî dubare nabin yani wê jî dikaribê parastina xwe bikê yani wê nehêlê ku kuştin çêbibê. Yani wê heta asteke gelekî mezin wê karibê xwedî hêz bê. Yani ser asta Sûrî ev giring e yani îro gerek jin vegerê rola xwe yani rola ku hem jî em bêjin di destpêka şoreşa Sûrî de heta berî salekî de yani jin xwedî rol bû yani ser asta civakî ser asta siyasî ser yani gerek di hundirwê Sûrî de derveyê Sûrî gerek kar û xebat û tekoşîn ya jina hebû rastî jî bes îro hemû derve man yani îro hemû derve man ji loma heker karê xwe Bi rengekî xurt gereke berdewam bikin. Ew yekîtîkê di navbera xwe de çêbikin, tensîqeke xurt di navbera hemû saziyên jin di hemû herêmê Sûrî de da karibin rastî jî mafê xwe bi cih bikin. Ji ber ku yanî ev tiştekî gelekî giring e. Ev tişt çênebî rastî jî wê nikaribin ne mafê xwe destûrê de bi cih bikin, wê nikaribin ne rola xwe ya sereka di em bêjin di pêk yanî avakirina Sûriya pêşerojê de, di aramiya Sûrî de, di aşîtiyê de wê nikaribin rola xwe bileyzin rastî jî. Ji ber ku min got serî de jî min got zehmetî gelekî hene di vê dema îro de yanî di bin sêwana hikûmeta HTŞ'ê de gelek zehmetî li pêşiya jinan hene rixmê inu sûreteke xweşik didine jina inu em vekirîn. Baş e. Rêzdar Emîne Omer endama Komîteya Koordînasyona Meclisa Jina Bakur Rojhilatê Sûriyê em spas dikin ku we derfeta xwe veqetand ji bo hevpeyvîn an ku bernameyekî bi vî rengî ku bi rastî jî pêwîstî pê heye mirov li ser hinek xalan nîqaş bike em spas dikin ji bo vê derfeta we da me. Gelekî spas ji bo we jî ez jî gelekî kêfxweş bûm. Gelek spas. Belê temaşevanên me, li vê derê jî em bi vî awayî giyan dawiya bernameya xwe, em spas dikin ji bo temaşekirina we her şad û bextewar bin.